Her milet û dewletek xwedî alek e û al simbola dîroka her miletekî ye û dîroka ala Kurdistanê li sala 1918 de vedigere û ji wê demê de hemû şoreş û serhildanên Kurdan li hemû deverên Kurdistanê ala pîroz tê hildan, lê hin guhertin li ser wê alê li gorî her demekê çêbûye. Piştî ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê di roja nehê heyva şeşan sala 1999 de projeya bilindkirina ala Kurdistanê pêşkêşî Perlemanê Kurdistanê kir, ew proje çû ji bo dengdanê û hat pejirandin. Di sala 2009 de roja hevdey Kanûna Yekem hat destnîşankirin wekû Roja Ala Kurdistanê ku di heman rojê de wate hevdey Kanûna Yekem sala 1946 an de Ala pîroz ya Komara Kurdistan li Mehabatê ji aliyê rejîma Îranê hat daxistin. Piştî wê yekê gelek nivîskar li ser Ala Kurdistanê nivîsandine. Ala Kurdistanê dîroka wê li sala 1918 de vedigere ku di destpêka sala 1919 de Alaya Kurdistanê ji aliyê Komeleya Tealî Kurdistan li Stenbolê bi serokatiya serokê wê Mîr Emîn Alî Bedirxan hate danîn. Ku heman ala ku niha tê bilindkirin bi rengê xwe kesk û sor û spî û roja zer di nîvê de bi 21 tîrêjin xwe. Li ser carên pêşîn yê ku alaya Kurdistanê tê de hatiye bilindkirin nivîskarê Kurd Konê Reş dibêje, Çendîn car wê alê divabû xwe eşkere bike, nedihat eşkerekirin û şerê wê bi tundî dihat kirin. Wê alê jî ji cihê xwe yê veşartî nedihişt goneyarên wê têr razên û tevî vê rewşa xirab û aloz vê alê du sê caran asmanê Kurdistanê bi rengên xwe xemilandiye û dilê welatiyên xwe xweş û geş kiriye. Cara pêşîn di serê Adara 1921 an de bû, dema ku şehîdê leheng Elî Reş û Doktor Nûriddîn Dêrsimî ev al li Dêrsimê li ser çiyayê Qoçgirê bilind kirin. Cara duyem di sala 1927 an ta 1930 an de bû. Di van her du salan de jî Komeleya Xweyîbûn ev al pejirand. Ev al ji rex General Îhsan Nûrî Paşa û hevalên wî li ser çiyayê Araratê hatiye bilindkirin. Cara siyem di roja 22 heyva duwazdan 1946 an de di roja ragihandina Komara Kurdistanê li Mehabatê ev al ji rex Pêşewa Qazî Muhemed û hevalên wî ve di qada Çarçira de hatiye bilindkirin. Lê mixabin di van her sê caran de ev al bi darê zorê hatiye daxistin û qedexekirin. Her wiha di dehê mijdara sala 1932 de Mîr Celadet Elî Bedirxan herdu bergeyên kovara Hawar hejmara 11 ku li Şamê diweşand bi ala rengîn xemiland. Ala Kurdistan ya ku ji aliyê Qazî Muhemed hate bilindkirin li Komara Kurdistan sala 1916 bi heman rengan bû lê li tenişta rojê du sinbilê genim heye û li pişt wê çiya û darên çiyayî heye û li derdora wê dewleta Komara Kurdistan hatiye nivîsandin. Her wiha nivîskar Hozan Dêrşewî dibêje, kevintirîn û yekemîn alaya Kurdistanê di Kongreyê Navdewletî li Athîna paytexta Yunanistanê de di yekê ta pêncê heyva yazdehan sala 1957 de hatiye bilindkirin ku ew kongir Kongrê rûberûbûna dagirkeriyê yê devera Deryaya Navîn a Spî û Rojhilata Navîn. Kurdên ku bi fermî ji aliyê Serokê Kongir ve hatibûn vexwendin Celal Talabanî, Kamîran Bedirxan, Rewşen Bedirxan ku Rewşen bi tenê amade bûbû ji ber ku her du nûnerên din Celal Talabanî û Kamîran Bedirxan nekarîn amade bibin bi sedema rewşên taybet û teknîkî. Got di wî kongirî de serokê kongir aleke Kurdistanê diyarî Rewşen Bedirxan kir. Got niha ew al li mala Sînem Celadet Bedirxan, keça Rewşen, li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dimîne. Alaya Kurdistanê ji jor ber bi jêr ve serhev ji sê zemînan pêk tê. Dirêjî û berfirehiya her sî zemînan wekû hev mezin in. Zemîna li jor bi rengê xwe sor e, ya navîn spî ye û ya jêr jî kesk e. Di nava aleyê de rojek heye ku ji 21 tîrêjan pêk tê. Ew 21 tîrêj. Wateya 21ê Avdarê cejna netewiya Kurdan e. Ew 21 tîrêj wateya 21ê Avdarê cejna netewî ya Kurdan.